Belê temaşevan hêja yek ji wan metirsiyên cidî ku li ser civakê heye helbete belavbûna madên hişber û bikaranîna madên hişber bazirganîkirin bi vî madde ye ku bêguman li welatên deverê yanî gelek bi aşkera belav bûne li deverên cuda yên Iraqê taybetî li başûrê Iraqê her salane bi hezaran kes têne girtin bi vê sedemê. Gavên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo rûbirûbûna vê metirsiya cidî çawa tê helsengandin gelo? Neşwan Nizar Cadir rêveberê rawêjkar Li Duhokê parêzerê rawêjkar biborin li Duhokê digel me ye. Kayî Neşwan dema te baş be elbette tu jî dişopînî. Yekî ji wan metirsiyên cidî li ser civakê bi taybetî li Rojhelat û vê gavê belavbûna bi metirsîdar ya madên huşber e. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî berdewam xelkî digire, bazirgana digire, destî bi ser de digire. Tu vê yekê çawa dibînî gelo bo rûbirûbûna vê diyardeyê? Belê zor spas bo K24. Ev rîbirîbûna dezgehê emnî bo van kesan li Kurdistanê teqsîrî nekiriye. Ev kare jî ne bes Kurdistanê ye, li Iraqê ye. Du rêkin, du qaçaxî nayêne girtin li hemî cîhanê. Qaçaxiya mirovan û qaçaxiya madên bêhuşker. Kurdistan jî ya ketiye bin vê fişarê de. Bes wisa zor nîne, hinda mezin nîne ser. Bazirgan têne girtin, dî piyasayê madê 26. Her yekê tewrwîc ket. Kirîn û firotinê pê biket, yan belave ket, yan yekê han bidet belavekirina madên bêhuşker biketin, yan bazirganî pê biketin. Yasayê ji devrê xwe yê dîtî dibêjin ev kese dê te heta hetayê te zîndan kirin. Yan jî kojmeyekê not milyona heta sih milyona jî her du pêk ve dê te xurame kirin. Ev ê madê 26. Ev ê dikêşana madên bêhuşker jî nexweş in, nisax in. Ew li dîf madê sîh êne girtin, bo maweyekê heta çakit bin êne berdayîn zîndanê. Belê, kewata wekî te gotî madên huşber bi taybetî li deverê gelek bi awayekî metirsîdar belav bûne. Heta li hindek sinûran kargehên dirûstkirina vî madeyî jî hatine danan. Kewata gelo ev îcraatên yasayî li hember bikarhêner û bazirganiyên madên huşber têra dike? Bazirganên madên huşber, ev bazirganê bendê hatiye çêkirin an kesek rabîtin bi çandina wê yan jî belavkirina wê yan jî firotina wê. Me got madê 25 û madê 26 her du jê digirin. Ev made jî hinde heta zîndan îdamê diçîtin, sêdaredanê diçîtin, heta hetayê ête zîndankirin diçîtin û digel hindê jî yanî madê tu gelekê diqurskirîn. Sîh milyona heta nît milyona jî bihête xwe ramekirin. Ew bazirganî pê biketin. Vica hinde kesê hene tûş dibin wek bikarhêner, nexweş in. Ew pêdivî îlacê dixtoran e, pitir dixtor şarezane vî biwarî de. Bes wek yasa jî jê nehatiye cidakirin. Wê jî rolê xwe yê dîtî bo mawê salekê heta sê sala bête zîndankirin her kesekê tûş bîtin. Pênc, sê milyona heta 5 milyona jî bête xwe ramekirin. Li Kurdistanê jî heta hedek ya musaytara yanî Kurdistan û Iraq am ji Bexda û Mîsil tu miqarnê li gel bikey û Basraya Necef e Kurdistan gelek baştir e ji wa devera. Erê. Helbete û tiştekî diyê muhîmê hey em ê di navbeyna çend hedîda de. Hedîdê Îranê, hedîdê Tirkiye, hedîdê Sûriye û ev dewlete jî xir ew in ew ê Bo Ewropa firê dikin, vicake bo Ewropa firê dikin pa ma em nêzîktirîn û kartêkirinê li me dikin. Fişara wa ew e. Belê kak Neşan, gelek caran em vêrê dişopînîn. Yanî bêguman xelkekî baş bazirganiyê vê diket, gelek caran bi kîloyan, bi sed kîloyan madên huşber li Herêma Kurdistanê dest bi ser dadiye girtin. Weke te gotî li deverên din yên Iraqê heta bi dronan madên huşber têne veguhastin li deverekê bo devereke din. Kewata gelo ji aliyê huşyariya civakî pêwîst e çi bihête kirin ku ev xelkê huşyar bît, ji vê belaw û derdeseriya metirsîdar dûr kevît? Pêwîst e wekî çawa korona hatiye em xir hişyar bûn. Her yek ji me li ber xwe bû, her yek ji me li ber mala xwe bû. Divêtin ev madê ev made jî ev madê bêhuşker çi kêm nîne ji koronayê. Neşe heta xirabtir jî bîtin ser aîlê xirekê. Bi cavêt em hişyarî eyalê xwe bîn, zarokêt xwe bîn, hişyarî civakê bîn, hişyarî qutabiya bîn, hişyarî kesêt nêzîkê xwe bîn, mala xwe bîn. Da to şî vê nebîn. Ev e jî bayek e, bayeke yê hatî dê ser me re borîtin. Bes vêt em xwe li ber vî bayî bigirîn. Em hişyarî xwe bîn, to şî va tiştane bîn. Çunku em miletekîn, miletekê bisilman in, cudayî ne ji miletekê Ewropî bît an xêr diyanet bît, em cudayî ne. Ya dibêje em Kurd în. Teqalîdê me li gel vî mixadarî û kilîstarî û hêroînî û va tişta naguncîtin. Belê, bîviya serinca te geş bît. Neşwan Nizar Cadir, parêzerê rawêjkar li Dûrkê digel me bû. Gelê spas.